Aboriya Türkiye ji sala 2018 ve şikestan dixwe. û van şikestan heta dawiya sala 2021 jî berdewam kir. Bi kêmbûna nirxê lîre ku di nava salekê de yanî di sala 2021 de zêdetirî ji sedî heştê nirxê xwe kêm kir, di rêza welatên aboriya wan herî mezin de rêzekê bi paş de çû û kete rêza 21. Li gorî raporta IMF û Bankeya Cîhanê wê aboriya Tirkiye di sala 2022 de dakeve rêza 22 jî. Di lîsteya IMF, Bankeya Cîhanê û Neteweyên Yekirtî de di sala 2021 de Amerîka bi aboriya xwe ya 22 trilyon û 940 milyar dolaran di rêza yekem de Çîn bi 16 trilyon û 864 milyar dolaran di rêza duyem de Tirkiye jî wê bi aboriya xwe ya 793 milyar dolaran di rêza 23 de cih bigire. Di salên 2017 de 18 û 19 de Tirkiye di van lîsteyan de di rêza 18 de bû. Li gorî desthilata Tirkiye hemû hêz û dewletên derve hewl didin aboriya Tirkiye têk biçe. Lê Wezîrê Karên Derveyê berê Tirkiye Yaşar Yakış ne divê baweriyê de ye. Bunun aksini söyledi. Dolayısıyla Ew îdia ku deshilat berdewam bilêv dike ku hemû hêz û dewletên derve dijminê Tirkiyeyê û wê manîpule dikin bi min hiç rast nayê. Hemû welat li gor rewşên nû pozisyonê xwe radigirin. Dema li Tirkiye mal û milk erzan dibin, dibêjin em berê xwe bidin Tirkiye. Lê dema biha dibe ve dikişin. Yani helwest nîşandayîn prensîbeke dîplomasî û aborî ya navdewletî ne dijminatî. açısından nasıl değerlendirebilir? Sala 2021 ji bo Tirkiye saleke zor xirab bû. Lîre li gorî pereyên 20 welatên cîhanê nirxê xwe gelekî kêm kir. Dolar ji sedî 86, euro ji sedî 73, nirxê xwe li beramberî lîreyê Tirkiye zêde kir. Heta bi riyalê İran û Erebistana Siûdî jî ji sedî 86 xwe zêde kirin. Li dijî lîreyê Tirkiye. Li gorî lêkolîner û pisporê iqtisadê Farûq Qaradağî jî kêşe ne tenê aboriye, siyasiye jî. گەورەترین کێشەی ئابووری تورکیای بەڕای من ئێستا متمانەیە بۆ بەرهێنەری دەرەوە متمانی نەماوە بە تورکایە کە بێ لێرە و بەرهێنان بکە کامێکێکە لە سەبەبە گەورەکان کە وای کردووە دۆلار و یۆرۆ لە وڵاتە کەم بێتەوە مستەسمیری دەرەوە نایە پارەی خۆی لێرە بخەوێن پێویستی بە چاکسازیەکی زۆر گەورە هەیە تەنها ئابووری نییە کێشەی سیاسیمان هەیە کێشەی مافی مرۆڤ هەیە لە وڵاتە کێشەی زیندانەکان هەیە کە محاکمی ئەوروپی داواکە ئەو ڕۆژنامەناس و سیاسیانی کەوا لە زیندانان ئازاد بکرێن کێشەکە ئەوە نییە تەنها بتەوێت بە پلانێک یاخود بە پاکێجێک بە قەرارێکی یەکشەوی ئەم کێشەیە حل بکەیت. Li gorî rapor û analîzên sala 2021 ji bo Tirkiye wê sala 2022 hîn xeternaktir be. Têgotin di vê salê de wê li Tirkiye proseya hiperenflasyonê dest pê bike. Yani hilawesan wê biçe ser sedî çillan heta pênciyan. Ev jî ji xwe buhayên ku ji sedî 200 zêde bûbûn di nava salê de wê di sala nû de hîn zêdetir bike. Wek mînak lîtreya sotemeniya weseyîtan ya benzînê di destpêka sala 2021 de li dor 6 lîreyan bû. Lê di dawiya salî de çû ser 12 lîre û 44 quruşan. Her wiha rûnê malê yê xwarinê ku pêdiviyeke serekeye ji 10 lîreyan çû heta 44 lîreyan. Ev amar û bilindbûna enflasyonê û her wiha ketina nirxê lîre û bilindbûna dolar hemû pergala aboriya Tirkiye têk dibe û dibe sedema peydabûna bazara reş. Ev jî ji bo welatên ku lê qeyrana aborî rû didin ên wekî Tirkiye xeternaktirîn rûdan e. Azat Altun, Kurdistan 24, İstanbul,